Ji Dêrikê ji Rojavayê Kurdistanê. Rojava ti ca naşikê. Kes diçin û tên lê Kurd her dimînin. Serok diçin û serok tên lê Kurd her dimînin. Rojava qet neşikestiye, berxwedan berdewam e. Biryarên çewt hatin dayîn lê vegerîn ji biryarê jî baş e. Ber bizanin me destê biratiyê dan wa lê wan destê gemar dan me. Em bi aştî çûne wa, ew bi şer hatine me. Wan ji peymanê xwe vegeran, wan sozê xwe vekişiyan, qesede ber xweş li xwe vegerê. Bizanê biratiya viran ji wa re namînê. Dijminê xwe xistin nava xwe û roja giran pişta xwe dan wa. Ew ê welatê we ava bikin, ew ê we parêzin. Xweş li xwe vegerin, ew şêrê di nav we de ber derkevê. Bera zincîran biqetînê. Rojava pêwîstiya wê bi şêran heye. Ê li ber xwe didin. Ne yê direvin di roja giran de. Ez ê ji we re mînakî bêjim. Kemal Ataturk dijminê we, dijminê bav û kalê we. Dema şerê cîhanî yekem de şikest û dewletên wek Brîtanya û Frensa û Rûsya xwestin Osmaniya parçe bikin û Tirka dabeş bikin, wê çaxê ji wa re gote na û wî û çendê li dora wî li dijî biryarê derketin û hêza xwe dan dora xwe û xebat û tekoşîn kirin heya wekî îro em dewletekî bi navê Tirkan dibînin. Ez bawer im di nav we de jî şêr hene yê bikarin li ber xwe bidin. Rojava ti ca naşikê. Rojava di dilê her kurdekî de li her cihekî ye. Dibê em paşve çûn lê em neşikestine. Em hene û em ê her hebin. Kurd her rê ser bikevin. Bijî Kurd û bijî Kurdistan û silav û rêz ji Dêrikê ji Çiyayê Cûdî ji Rojavayê Kurdistanê.